Li Herêma Kurdistanê piştî rakirina qedexeya hatûn û çûnê ya giştî ev çend rojin rewşên pêketiyên nû tên tomarkirin. Tenduristiya Herêma Kurdistanê ragihand ku hejmara pêketiyên varosa koronaya nû COVID-19 li Herêma Kurdistanê di zêdebûnê de û daxwaz ji hemî welatiyan kir, pabendî rêkarên xweparastinê û rênmayan bibin, da ku karibin rêgiriyê li ber belavbûna koronayê bikin. Li gorî Wezareta Tendurustiya Herêma Kurdistanê roja şemiyê 3 gulana 2020 amara pêketiyên varosa koronayê di 24 demijmêrên derbasbûyî de belav kiriye û ragihandiye 31 rewşên nû yên pêketinê li Herêma Kurdistanê hatine tomarkirin. Li gorî daxuyaniyên Wezareta Tendurustiya Herêma Kurdistanê, 3 pêketiyên nû bi varosa koronayê li Hewlêrê hatine tomarkirin, ku 3 ciwanên 22, 23 û 21 salî ne û her sê jî ji welatê Hengaryayê hatine û di karantînê de bûn. Li Parêzgeha Slêmaniyê jî 23 rewşên pêketinê bi koronayê hatin tomarkirin. Ew jî 14 mêr û 8 jinin, 18 ji bajarê Slêmaniyê ne û yek li Derbendîxan, yek li Pencewîn, yek ji parêzgeha Helepçe û yek din jî xelkê Bexdayê ye. Serbarî rewşeke din li devera germiyan hatiye tomarkirin. Herwiha Tendurustiya Herêma Kurdistanê pêketina 4 kesên din bi varosa koronayê li Duhokê ragihand ku ew jî 2 mêrên 42-22 salî ne û 2 jinên 6 û 31 salî ne. Ji alî xwe ve Tendurustiya Kerkûkê jê roja şemiyê jiyan ji destdana pêketinekî din bi varosa koronayê ragihand. Li gorî amara Wezareta Tenduristiyê ya Herêma Kurdistanê heta niha li Herêma Kurdistanê 606 kes bi varosa koronayê ketine û 409 kes ji wan baş bûne û 6 kesan jî canê xwe ji dest daye û çareseriya rewşên din jî tê kirin.